Radyoya denge gel, denge azadiye. شنوندگان و چنل رادیو دنگ گلدن باشکو در این هنجا ایرو 18 مجدار 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 10:12 امین و چند نوروزی پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویه TJK و KJDK لکلونه دیرو کات نویساندن و بینگاو و دلوتگی ده بدومه TJK و KJDK تکیلدار مشاکلونه داخویانی یک داده داخویانی ده هف پارده و هات کوتن مشاکلونه ببریار و رحکه گو خودی لریبر آپو هات ترکت پیکات به هزاران کج آلمانیا، فرانسا، سوئیسرا، هولندا، بلژیکا و gelek وڵاتێن ئەوروپایە بۆ ئۆتۆبوس و وەسایتان هەرکین کölünە لە ئەڵمانیاش بۆ ڕۆژە دیروکی مەجلیس جن و جوان بە بەشداریە سەردانا ماڵان و ئەسنافان کردن بەدە هەزاران جوان قات تیجی کرم گلمه ل ئەوروپای ڕێبەرە بۆ بەرەحێ من نکارن ڕۆژە مەتاری بکەن سلااف کرم دوداخویانی دەهات دەستشان کردن و تێکۆشنا ژنان جارێکێدن مهراخوێ لە مەشە 16 مژدار یا کölünێدا و وها دەوام دکە بده هزاران جنێک و قادێ داگرتن خودی لە پارەدیکمە ژنێ یا ڕێبەر ئاپۆ دەرکەتن ببر پرسیارێکە مەزن ji بۆ مەشی خابیتن و بده هزاران ژن بەر بە کölünەوە سەفەربەر kirin gelek Kurd و dostyان wan dubare raber kirin ku ew ticarê pergala qirkirin û îşkenceyê qebûl nakin û ew azadiya rêberapû misoger bikin Demeşa 16 mejdarê ya kölünê dîrok carekê din hat nivîsandin. Divê dewleta Tirk hêz û saziyê navnetê wê peyamê gelek Kurd baş bixwîne. Pêngava ji rêbera porê azadî û pirsgirêka Kurd tê çareserî wê dilûtkiyê de bidome. Em ê teqez bi ser bikevin û bi hev re tê cidî bişkînin. Azadiya fiziki rêbertî wê pirsgirêka Kurd çareser bibe şêniyên ji Amûdê têkildarî pergala qirkin û îşkenceya İmralî û kamereyan re axivîn. Şêniyê bi navê Mustafa El Ömer wiha dibêje. Rêber Abdullah Öcalan ji bo me ji bo azadiya Kurd dîl hate girtin. Dewleta Tirk jî ji bo ku Kurdan û doza wan bidawî bike pergala îşkence û qirkinê li wan ferz dike. El Ömerî balkişan ser hevdîtina Ömer Öcalan ab rêbertî re jî wiha domand. Rast e hevdîtin pêk hat lê çerê nake. Divê em azadiya fiziki Rêber Abdullah Öcalan bi dest bixin. Bi azadiya rêbertîrê wê pirsgirêka Kurd çareser bibe. El Ömerî destşan kir ku divê li hemberî pergala îşkence û qirkirinê berxwedan were mezin kirin û wiha bidawî kir. Her tişt bi berxwedanê tê bi dest xistin. Bi berxwedanê em ê mafên xwe bi dest bixin. Selman Şêxû jî diyar kir ku hevdîtin Ömer Öcalan ab Rêber Abdullah Öcalan re encama berxwedana mezin a ev li gotinên xwe zêde kir. Divê em têkoşînê bidomînin. Em azadiya fizîkî Rêber Abdullah Öcalan dixwazin. Mehmet Ahmed jî got pirsgirêk û azadiya me bi azadiya fizîkî Rêber Abdullah Öcalan çareser bibe. Şafak Aryan got yekane çareseriya ruşlata navên xwe parastin fermandara biryargeha navendiya yêja astarê Şafak Aryan bi mobeysa 25 mijdarê roja piştevanî ya li dijî tundiya li ser jinan janefer axivî fermandar Aryan got ku qirkirina jinê stratejiyên têkoşîna şerê cîhanê yê siyemîn û bank li jinan kir ku têkoşîna azadî bi rengekî radîkal bimeşînin şer her dem rewşa kaotik derdixe holê lê maskeya desthilatdarên dîktatûr û sîstema kapitalî jî dadixe. Mixabin kanûnên navnetewî ji zor û tunekirinê dike. Ji xwe dewlet ji bo berjewendiyan bi taybetî ji bo serrastiya sîstemê her carê kiryaran meşru dibîne. Fermandar Aryan destşan kir ku şerê cîhanê yê siyemîn ji şerên cîhanê yê berê cudaye û got rê û rêbazên cuda têne meşandin wêraniyên mezin jî çê dibin. Herî zêde jin û civakê têne armançkirin. Dêrîşên ku dibine sedema mirina sivîlan de sînora nas nakin. Fermandar Aryan got ku 100 sala 21 ve 100 sala jinê û wiha bidawî kir. Yani pirsgirêka zayîndî çareseriya xwe ferz dike û jin dînamîkek têkoşîna Kurd ava dikin. Têkoşîna jinan sîstema desthilatdar marjinalîze dike. Tabloya li Tirkiye û Îranê jî mînaka vê rastiyê ne. Piştî serhildanên jin jiyan azadî jinên cîhanê hatin guhertin.
li Marsilyayê panêla 25 mijdarê hat darxistin li bajarê Marsilyayê Fransayê bi bonê 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya serjînê ya nav netewî panelek hat darxistin. Panelin navên de Civaka Kurda Demokratîk hat darxistin. Endama tevgera jinên Kurda Ewropayê Güneş Ardiç wekî axetvan tevlî panelê bû. Panel bi rêzgirtina şehîdên şoreşê û xuşkên Mirabel dest pê kir. Endama tevgera jinên Kurda Ewropayê Güneş Ardiç di panel de axivî û balkişa ser têkoşîna azadî ya jinên Kurd. Di panelê de nêzî saeteke pêşkêşî hat kirin û pêşre bi pirs û nirxandinan dewam kir. Panel bi dirûşmeyan jin jiyan azadî bidawîn. Xwebûn bi manşeta Komara Qayûman derket. Rojnamaya xwebûnê divê hejmara xwe ya 257 de bi Kirmanşkî manşeta Komara Qayûman derxist pêş. Rojnamayê cî da nivîsa nivîskar Xodo Komkin û balkişan ser polîtikayên Qayûm êlî dijî gel. Nivîskar Xodo Kokim destşankir û desthilatar jî 2016 heta nêzî 106 qayûn tayînî şaredariyên Kurdan kiriye û bi dizî talan û wêrankarînê xwe birêve dibe. Rojnamayê di sûr manşetê de nivîsa rûpela jinê ya bi sernavê perwerde û guherîna mêran cî da nivîsa Sorgül Şexo di nivîsa xwe de dişlandike ku pêwîst e divê sed salê de êdî mêr ji hêla jinê ku şoreş pêk anîne ve bêne perwerdekirin. Rojnamayê di rûpela serbest jî cî da nirxandinên rêber Abdullah Öcalan li ser şert û mercên girtîgeha girava İmralî û pêdîvêya têkoşînê. Ji bo gelek bajarên Bakurê Kurdistanê hişyarî hate kirin. Müdîriyeta Giştiya Meteorolojî raporê xwe rewşa hawaya 18 mijdarê eşkere kir. Di raporê de hat gotin ku li bajarên Bakurê Kurdistanê Meletî, Amê, Dîlok, Sêrt û Rihayê li benda barîneke zêde ne. Her wiha ji bo Erzurum, Xers û Wanê jî hişyariye berfî hate kirin. Hat texmîn kirin ku li bajarên Bakur pileya germahiyê ji 2 heta 4 pileyan bikeve. Müdîriyetê got ku bi taybetî li başûrê herêma Serhedê û bajarên Semsûr, Dîlok, Kilîs, Amed, Elî û Sêrtê barîneke zêde bibare. Di heman demê de Müdîriyetê bajarên Kurdistanê Semsûr, Çewlik, Bitlis, Amed, Xarpê, Colemerg, Meletî, Mereş, Mûş, Sêrt, Dêrsim, Elî û Şirnex û bajarên Tirkiye, Osmanî, Edene û Hatay jî ji ber barana zêde bi koda zer hişyarî da. Azerbaycan Molevaniyê ji civîna awahiyê ya netewên yekbûyî dike. Lîderên gelek welatên cîhanê li Azerbaycanê li konferansa guhertina avhawayê de li hev civiyan lê hejmara girtiyên Havirdorparêz yên li Azerbaycanê cîv karan e. Ji rêxistina Afûyê ya navneteweyî Natsan Narson ji BBC re axivî wanê ziman ku ji par û vir ve li Azerbaycanê zextên li ser aktivîstan zêde kirine. Rêxistinê destşan kir ku rojnama van Havirdorparêz û muxalîfên siyasî zêdetirê sêset kesî girtine. Profesör zanîngeha LSE ya Londonê Gubat İbadoğlu ji sedema ku sextekariya li Azerbaycanê lêkolîn kir û eşkere kir di havîna 2023 de hatiye girtin. Niha jî di malê de tê girtin. Rêxistina şopandina mafê mirovan ragihand ku li Azerbaycanê diktatörî heye û zanistê petrolê Gapta İbadoğlu bê hukukî hatiye girtin. Rêxistinê destşan kir ku Nazim Baydemîr jî di meha cotmehê de ji ber ku madenkariya li nêzî gundê xwe rexne kir bi awayeke neheq hate girtin û bi 8 salan hate ceza kirin. Parêzer Agil Lasis anî ziman ku sucdarê pê bingehin û got deriya Sop 29 li Azerbaycanê hev hatiye dayîn ku muxalefet hate bêden kirin. Aktivîstan jî diyar kirin ku li Azerbaycanê diktatörî heye û civak bi zext û zorê dîl hatiye girtin. Êrişên İsraîlê li ser Lübnanê dewam dike. Wezareta Tenduristiya Lübnanê diyar kir ku İsraîlê doh li ser herêmên cûr be cûr ê Sûriyê êriş pêkanîne û di van êrişan de 11 kesan jiyana xwe ji destan 48 kes jî birîndar bûne. Lêkolî daneyên Wezareta Tenduristiya Lübnanê ji 8 Cotmeha 2023 ver ve 896 jê jin û zarok 210 jê xebatkarên tenduristiyê bi giştî 3481 kes mirin û 4786 kes jî birîndar bûn. Belê gotan jemen û çên sade pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.